Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal. Careke din me berê xwe daye gundekî nû bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Xirbet Şehîd. Em ê bi hev re adat û teqalîdê vî gundî, dîroka vî gundî, navê gund ji ku derê hatiye em ê bi hev re nas bikin. Merheba xalo. Ehla û sehla. Çawa? Xêr hatin ehla û sehla. Çavê min. Xalo xwe ji me re û guhdara re bide naskirin. Ez ji Xirbişeyê bim, navê Yûnis Mihemed Xelîl ji mala Sedûn im. Ser her du çava xalo. Xalo navê gundê we pir balkêş e. Destpêkê em ji navê gund dest pê bikin. Navê gundê we ji ku dirê hatiye? Wallah navê gundê me ew newalek tê heye. Bi erebî jê dibê şehîd. Ew li ber newalê hatî lêkirin. Ez dê belkî ji ber vî newalê navî kirin xirbit şeîbê. Şeîb ber gund re. Ji berê de ev navê. Ji berê de. Eh. Ji berê de. Ev çend salê vî gundî ye xalo? Xwedê yan Gorî texmîna te. Texmîna me emrê min 6 sal berî şêsî jî hebû teqrîben 1920. Kevne gund. Kev, eh, kevne. Berê sê malbatê hebûn. Gund ava kirin. Yek ji wan kalkê me bû mala Sadûno bû û mala Hecî Îbrahîmê Elî Niskê bûn û mala Henê mala Henê Îbrahîmê Hec Hesenê mala Henê li Amûdê ne hana. Belê xalo hinekî ji min behsa dîroka vî gundî bike, tarîxa vî gundî, ev gundê we bi çi tê naskirin, tiştê kevnare di vî gundî de. Xwedê gundê me ekser şî ser ziraetê eyşînê û heywan in, pez û berx in û ziraetê. Ev e mîşeta gundê û karê wan e haliyen. Yanî gundê we bi çandiniyê û em bêjin bi heywanan tê naskirin. Eywa e. Serê wan jî tacir in. Rabta xwe dikin, berxa xwe dikin, pez Şixulê wan ev e. Me behsa çandiniyê kir, em dikarin bêjin salên derbas bûyî çandinî çawa bû, îsal çawa ye? Xwedê par pak bû. Elhamdulillah par baş bû mûsim. Ê bi Xwedê îsal jî elhamdulillah dibê belkî Xwedê Baştir be. baştir be. Xwedê temam kir. Hem barana biharî jî hatê. E, wî rojî do û inşallah mitfael in. Belê inşallah. Bi mûsimekî baş inşallah. İnşallah xalo. Xalo çend malbat di vî gundî de ne? Xwedê Heya niha jî li vir in. Haliyen sê malbatin ê mewcûd. Em li mala Sazûn û Sirguçî ne û sê malê Şerabiyanê jî ew jî ji me ne. Ew jî teqrîben bûne ji me û ê mala Henê Yek li ber mayî. Çend mal in di vî gundî de? Walla mal bil teqrîben 40 malî. Gundê we mezin e. Mezin e. Ew fer'î ne. Her malek pênc şeş mal jê derketin. Yani sê malbat in lê ji wan mala her yek em bêjin maleke xwe çêkir. Eh her malekî. Zewicîn û veqetiyan ji xwe re lê kirin. Û gund mezin bû. Bû 40 mal. Belê. Xalo gundê we bi çi tê naskirin em bêjin? Hin gundên hene bi çemê xwe têne naskirin ji xwe te got çandinî wek gir tiştên em bêjin kevin got vî gundî de hene. Xwedê bi newal tenê naskirin û xirbakê û bi çandinî. Hew. Belê. Eva gir li cem me tune. Dîsa jî çandinî jî xweş e. E çandinî ye. Belê. Çandiniya me çi ye? Genim e, ceh e, nîsk in, kemon in. Ev ev çandiniya me. Û milet jî giş elhamdulillah erdê xwe kar dikin. Yanî umarê xerîb. Wek bexça ji xwe re çêkirine. Bexçe. Bexçe û bîrê wan ê sethê ne behrî tune ne. Belê. E. Belê xalo ez dixwazim vê jî bipirsim. Te dît beriya niha ode hebûn di gunda de. Wek em bêjin ode çêkiribûn. Ê cem we jî di vî gundî de hebû? Hebû. Heta niha heye? Ne hana ode kevn hebû. Kelpîç bûn. Zanin kelpîç çi ne? Belê. Ê bi Xwedê ca muxtar hebû, oda muxtar hebû. Ew muxtar çû bar kir. Bar kir çû beled. Û kes nema malbata wî. Ode ode jî xera bû kes nema. Zane xwe cîlê vê hanî yanî guh nema din wek kalê. Di malê de wek oda ji xwe çi Eywa wek ana oda me. Xalo di wa odan de em bêjin di wa civata de çi bûn bêhtir mijarê we hûn ser çi nîqaşatê we hebûn? Wela nîqaş mişakil hebana nav xwe navbeyna xwe dihelandin. Mesalan jin bi xwe sana Belê. Zilam wilo zilamê xwe ya xwe dibirin dixwestin. Yani şol dimeşandin ew ixtiyarê me ê berê. Nedihiştin tişt bitawirê. Nav xwe de hel dikirin. Nav xwe de hel dikirin. Ez dixwazim vê jî ji te bipirsim xalo di aliyê em bêjin medrese yan jî aş firne ew na jî di vî gundî de hene? Haliyên firne tune. Bisnan ji me re tê. Ji Amûdê. Komîn di gundê we de heye? Riya komîna ji me re tê. Ez dixwazim me behsa komîna kir ji xwe beriya niha komîn nebûn. Wek ode bûn tê de hel dikirin nîqaşatê xwe. Niha êdî piştî şoreşa Rojava komîn çêbûye. Çiqasî fêdayê komînê li civakê heye? Walla komîn fêdayê gelkê heye. Yanî xezemat in. Şixulê elemî dimeşîne. Ê sulhê hene. Ê xedemata hene. Yanî komîn wek belediya berê û xweştir. Şixulê elemî dimeşîne. Hûn ji komînê razî ne? E, na komîn iştigalî ser tune, na elhamdulillah. Belê, ewa komîn bingeheke esaseke di civakê de. Xalo ez dixwazim vê dawiyê de pirs bikim, di aliyê em bêjin karê te berê kirî û niha. Wala berê heta emrê me bû em li medresa bûn. Ê bi xwedê ji me re qediya em hatin gunda. Taban malbata me li vir ma em çûn beled. Me dev jê berda. Em hatin em hatin ziraetê. Me bîr ji xwe kolan. Aniha em ji xwe re avî çê dikin elhamdulillah. Û em pê eyşîn û merzoq in û em mestûr in û em bi eman in. Ji halê ji her tiştî baştir e eman. Ji a muhim gişî eman heye li cem e. Ev ji kişî muhimtir e. Ji xwarinê û ji avê eman heye. Belê. Min got jî pirsa dawî ez dixwazim vê jî bipirsim di aliyê tîfaqiya gund çawa ye xalo? A gund wellahî erê ereb jî hene ew jî wek birê me ne. Navbera ew ereba di vir de xweş e? Na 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 xweş e. Ew jî bûn ji me û em jî bûn ji wan. Yanî teferreqî û unsurî li cem me tune. Baş. Giş yek in. Eza me yek e. Ferha me yek e. Çi hebe em yek in. Ew teferreqî û unsurî li cem me tune. Di vî gundî de Gundê me di bela xist. Belê xalo dixwazibê dawiyê de tiştekî bêjî? Ez bêjim ehle bi ser hatina we ser çavê min ser serê me û bi xêr hatinê ser sera û bi ser çava. Sax bin sohbeta te têr nabin careke din em spasiya te dikin. Ehle bi sera ser çavê min. Ehle bi sera. Belê guhdarên delal niha jî hîn jî gera me berdewam e li gund. Niha jî em hatin cem dayikên xweşik û delal em bi hev re wan nas bikin. Merheba ji we re. Sax be yadê em cem te dest pê bikin tu çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin dest pê kê. Navê xwe bêjim. Navê min Ceyîla ye. Ez Rîza Hecî Husên im. Ez cemlayê apê xwe me. Tu ji vî gundî yadê? Ez ji vî gundî me. Em te jî nas bikin yadê. Navê min Eynulheyat e. Navê bavê min Mehmûd e. Kalkê min Mîrza ye. Em ji Qeretepe ne. Ez bûka vî gundî me. Belê yadê kî navê te li te kiriye? Navê min bavê min Camil min kir. Belê navê te jî pir xweş e. Ez cim yadê dest pê bikim. Hinekî ez dixwazim tu ji min re behsa karê gund bikî. Ev em bêjin ji xwe tu ji vî gundî jî tu li vî gundî jî zewicî jî. Ez dixwazim tu ji min re hinekî behsa karê gund bikî. Jiyana we ya di vî gundî de çawa derbas dibe? Wellahî em sibeha radibin. Na em êvarî karê hevîrê xwe dikin sibeha nanê xwe lê dixin. Ana bûyî firne maşallah ji Xwedê re bûyî firne. Anê ca em radibin kulekê xwe êm dikin, em taştiya zarokên xwe dikin, em heywanê me em dirin pez didoşin. Em tînin em dikin em dikin mast. Elhamdulillah em karê xwe dikin çika xwe dikin em karê xwe malê dikin şixulê hundir şixulê ji derve bexçeyê bexçe datînin maşallah ji Xwedê re û zarokê me elhamdulillah mezin dibin siba em karê xwe gişî dikin keçikê me radibin alî me dikin keçik hebin. Yani tu gihayê karê berê em bêjin dema pûş na. Wellahî em çûn nuxta eyamê ba ser bavê me dibêje. Wella me pûş dida hevdû me dikir kidîş te dî bi kurmancî dibêjin. Me dikir kidîş ji û me tanî me dikir ev traktora bû. Me tanî malê me dikir bênder û me dikir ka û me dikir şalik dikir serê xwe û me tanî me dikir kadîna. Te dî kurmancî kadîna me dikir kadîna. Bi Xwedê me em li cem bavê xwe Xwedê karê bavê me maşallah me rehma Xwedê li wan bê çûn dinya heq karê bavê me gelek bû. Xelas nedibû. Xelas nedibû. Yani êvarî me sê çar tişt heviyê dikir me sibeha pênc şeş tenûr nan lê dixist. Ana li vê de tenûreke di doyî kufletê me Hemde Carna hûn çê jî nakin. Em newa çûyî nemam çê dikin. Em wek mişter Lê dayikên berê dibêjin rast e tama berê hebû lê tama yê bêhtir hebû. Walla eh xweştir bû. Walla em çûn ser bîra. Di bîr di gund de bû. Yek a şemal bû yek a quble bû. Ava şêrîn bû a quble û a şemala teal bû. Walla em giyan ser dewla me alî ca alî dayikê xwe kir. Yanî me dewl digirtin. Kufletiyê bavê min kufletek mezin bû maşallah. Ema gelkî me me kar dikir em gelkî di ber bavê xwe teebîn xweş helal bi Rebbî û birakê me gişt dora. Hîn ciwan in ya di kesê we bînê bê û negihiştine wî karê berê. Na em negiyan wexta eya wexta eyamê bi desta wexta bi desta re dikirin wexta keçika me wexta bi desta re dikirin em negiyan wî eyamî. Bes em giyan me pûş dida hevdu. Me bi qalûçka pûş dida hevdu qalû. Bi dasa tedî kurmancî dibê bi dasa me da hevdu me bi dasa da hevdu û me dikir bênder û me tanî. Em giyan wî karî bes em negiyan wexta me cot dikir. Em negiyan wî emrê me biçûk. Dayika te ew. Ew giya ew giya wî karî bavê min giya wî karî rehma Xwedê li wan giya wî karî bes em negiyan wî karê berê. Ha yenî em giyan ser bîra xebera te em giyan ser bîra me dewl jî girt û me me dikir bermîlê avê me gundor dikir me tanî heya malê. Yanî tu jî hinekî ji min behsa karê xwe bike. Tîfaqiya we di aliyê jinan de di aliyê we de em bêjin musaeda we tîfaqiya we bi hev re di gund de. Wala elhamdulillah îtîfaqiya me gelekî baş e û em giş ser hevdû dikevin, em cîran ji hevdû hez dikin. Em giş yanî barê hev radibin, karekî giran ê vî çêdibe tê, ê min çêdibe tê, ê xeyrî me çêdibe em dirin. Xwedê karê me jî gelekî xweş e û ew sibehê em radibin, em dirin kuleka didoşin, em zarokê xwe bi rê dikin dirin medresê, em zilamê xwe bi rê dikin dirin şixulê xwe û em jî li mala xwe in û karê xwe dikin û ev xwarin û ev. Belê ya dê ez dixwazim vê jî bipirsim. Di aliyê mûnetê we de hûn çi çê dikin? Em bêjin mûnetê zistanî yan jî havînî. Wala mûnetê me çi? Em tişkê dextê çê dikin, em loxiya xwe eş dikin, em birxulê xwe dikelînin ji xwe hesabê xwe ji zistanî dikin. Ervanek hebe em çê dikin hesabê xwe dibê rokê heyî firne nan neyê tiştek ji bo em nanê xwe lêxin. Wala karê me jî gişt. Elhamdulillah yanî ji karê xwe jî em razî ne. Elhamdulillah. Belê. Ez dixwazim vê ji te bipirsim yadê. Te dî belkî êwa hûn negihane de lê gorî dayikên berê dibêjin dawetê wan yan jî munasebatê wan heft roj bûn. Eh, Ji te re gotin. Ji min gotin heft roj bes ê me bû eyamê muxtaz hatim cem bavê zaroka sê ro bû. Ha ya te sê roj bû. Am sê ro bû. Roja çarşemê bû û pêncşemê bû û înê diguhestin. Sê ro bû. Çima eno em bêjin ev her sê roj bi hev re bûn yanî? Her sê ro ne kêf de kêfa kêf xweş bûn di wilo kêf xweş bûn dixwestin dawet sê roj be. Berê dawet heft ro bû. Axta zemanê Heft roja de çi dikirin? Heft roja dîlan bû, xwarin tê çêdikirin, berî xêr pir bû. Ecwarê dora me giş dihatin. Ew gundiyê dora me ana kam dêjin em giş sînortaşê hevdû bûn giş dihatin ew heft rêberî. Bes anaka ji vir wadê sê ro roja êvarî nana diron e. Êvarî dîlanê dikin roja pêncşemê sibaha bûkê tînin roja pêncşemê wek dibê hina bûkê yî û sibaha îna sibaha înê bûkê tînin. Ewlo bû diro. Ê baş ya te sê roj bûn jî. Em bêjin dua her sê roja de çi em bêjin te dît wek Qûs hene wek yan jî pera bela dikin li ser bûkê yan jî wek cer dişkênin. Hine bû. Wê dihatin wê dibirin êm hatin min ji malê birin û min kirin dîlanê û hende çêkirin. Roja pênçşemê e xweş bû. Wela ji xwe aneka gez wek dêm ê berê yanî di eyamê min de gelkî xweş bû. Berî 33 sala bû. 33 sal yanî ne hindikek. Ya te çend roj bûn yadê? Ya te rojek bû. Diro bûn, diro bû. Pênçşemê ê wê ew dûr bû. Me li vir dîlanê kir ma wilo civatekê çêkir û ma em reqisîn û sibeha me çûyê anî. Ya hûn sibehê çûn we Me li gund çêkir. Ez dixwazim vê ji te pirsim di aliyê xwarinê wê berê de çi bûn? Xwedê nanê nanê şikeva bû. Tu nanê şikeva nas dike. Wek dibêne. Nanê sêrê ji ere êm zin ane şikeva şewê kurmanciya me. Nanê şikeva bû. Me çê dikir êvarê me heywanê xwe saet di do sê me heywanê xwe jer jê kirana û me sibeha dida ser em radibûn sibeha em gişê hevdûn wek dibêje em gişê hevdû bûn me jin alî hevdû dikir zilam zilamê me giş alî hevdû jer jê dikir û sibeha me jin giş da ser sîtla de û heya hema dibû saet di do sê me xwarin ji vê xelkê re datanî awa ciwarê me giş dihatin û piştî xelas bû me bûkê tanî hewil. Xwarinên ku berê dihatin çêkirin em bêjin we berê we çi çê dikirin di aliyê mesela bêjin kutelk yan jî şampur ev xwarinê we. Anak em çê dikin. Em ana tê kev rojê. Berê çê dikirin çawa şambirok bû, kutilk bû, irûq bûn, çorbe bû, fasolî bû, bamya bû, serbirxulê fasolî kutayî bû. Hemû tişt bû yanî û ev tiştana me çi bû ana jî. Ez vê jî ji we bipirsim yadê ji xwe me behsa xwarinê kir ev jî girêdayî wek savar we çend roja we çê dikir heya niha jî hûn çê dikin em dibêjin danûk. Tim tim em çê dikin tim kilandina wê em çê dikin êm Van sala ez nema çê dikim nû kuflet cem tune. Meha niha heya meha daha yani ew taliya wê orta taliya payîzî de payîzî. Payîzî kelandina wê hey yani ya meha niha û meha daha û lo wî çay xel çê dikin bij bo birxulî wî reş nebe. Meha daha. Tim bo birxulî wî zer bimîn yani. Tedî dibin aş tînin tev kapakay rokê nav kapakay bo birxul zer bimîne. Cadora gişî ji hev derdixin, xişani, sindiki, hêrayî hemû ji nav hev derdikevin giş. Belê dibê hin hene danê wê nadixin nav kutilka de. Ewaya genmê xav e. Tê paqij ke qasî, tê baş wê bihêre ew jî nefsa birxulê. Tê xişana xwe ser bigire, tê ewa gir ser bigire û a din ca dibe mamûniyê jî û em dixin nav kutilka de jî. We çend rojan bêjin dihêrişt heya ku ziwa dibû. Walla carna jê dirone, carna jê ro de geh mero ecele pir pir bisêro. Wextê ge ecel bala di rojê em hiltîne. Wextê bo baran maranê icaca tişta e. Belê. Ya dê ez dixwazim vê pirsim di aliyê îtîfaqiya gundiya bi hev re çiqas em bêjin heye. Xalê min got hem ereb jî li vir de hene, kurd jî hene. Kurd ê me em vê de em pê Maşallah em çar mal bûn ê ewil min me sê sê bira bûn sê bira bûn apê min bû bavê min bû apê min din bû cana zariye wan çêbûne bûne maşallah komek êw yalî sê heb di wê ereb bûn şerabî bûn Hec Xelef û Habîl ji war dibêjin û yek jî di gund de jêr digotin ew jî ji mala Henê yê Deqorî yê Hecî Nayîf jêr wê ma eh. Hewl û ev di gund de bûn. Îtîfaqiya we çawa ye? Îtîfaqiya wan gelekî xweş. Em alê gund em ji hev razî ne, em xweş in, elhamdulillah em li hev in. Elhamdulillah wek malekê ne. Wek malekê ne. Wek malekê ne. Dema em bêjin te dît beriya niha dayika arî hev jinê xwe hem xanî lê dikirin yan jî em bêjin wek firna evna çê dikirin di gund de we jî hûn gihanê de wek hûn xaniya hûn lê bikin. Xanî lê dikirin eh jin digiya xane ev e xan û Ji xwe re metbexekê û xan lê kir giya giya ser lê kir eh. Em werin di aliyê çandiniyê de we çi ji xwe re çandiye wek bexçe? Em ji cem te dest pê bikin te ji xwe re bexçe çandiye tiştek bibêjin. Sê elhamdulillah me çar dolim hiştiye em ê sê dolim bikin ba canî sor û dolim mek me hiştiye em ê a reş deynin û em ê bamiyayê û sotin ev ya me dolimek hiştiye me çar dolim. Dayikên gunda jî hatîne naxwazin ji tiştên derve bênin ew bi xwe bi xwe diçênin. Û bi xwedê xwe ta çê dibe em hemî tiştî jê ez dikin em beca ev ê reş em jê hûn ji malê tenê re çê dikin? Em ji malê tenê çê dikin. Walla em difiroşin. Walla em zêde hebe em difiroşin. Na na em ji malê re çê dikin bes becanê sor zêde hebe em difiroşin gund em difiroşin derve ewlo. Te çi çandiye? Xwedê min jî becanê sor danîn û ê reş û îsot danîn û dolim û nîvek dora di dolma me hiştiye. Hûn her sal diçênin? Erê wela her sal em bexça datînin. Em ji xwe re çaya sor datînin, em becanê reş datînin, becanê sor datînin, îsot, bamiyê, şebeşin, betîxê, xiyarê, qitê, em heme erê wela. Her sal yani elhemdulillah Di bi destpêka bexça fêkiyê me ji malê heya sersalê wan jî. Em heya sersalê jî ji malê em becanê xwe tidî piştî bexça hej dibim kerkê xwe diçînin tîn dixin bin laylonê di sor dibî cam dixwin. Belê hûn ji malbatê re dihêlin yan jî hûn difiroşin? Na na malbat em ji xwe re dihêlin. Heya kem ji mala xwe ca zêdeyî me dimîne em difiroşin. Awil. Belê. Ya dê sohbeta we têr nabim heger hûn dawiyê de dixwazin tiştekî bêjin kerem bikin. Wallah hûn sax bûn, sax bi Rabbî Xwedê ji we razî bê û hûn jî hatina we gelkî xweş e û rewşa we gelkî yanî em pê razî ne. Sax bê spas dikim. Tu jî heger tiştekî bêjî ya dê. Sax bi Rabbî Xwedê mirayê te bi te bistirî be û şil û sax bûn tim çika we hebe. Belê careke din ez jî spasiya we dikim. Guhdarên hêja û delal li vê dirêjiyê em digihêjin dawiya xeleka xwe heya xelekeke din û gundekî nû hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.